Ceyşekê ji ceyşê Bisilmana carekê êkê ji kelhê Romiya muhasira kiribû, dorpêç kiribûn an ku rexê tê hemî girtbûn. Nav vê ceyşa Bisilmana de hafizekê Quranê hebû, Quran ji ber bû û nivêjê cemaet ewî li bera wan dikirin her car wextê ku bibe wextê nivêjê. Rojekê ev hafizê henê Quranê yê li dûr kelhê dizivirîtin ewa wana dorpêç kirî. Di derzekê re û di kunekê re seht kete navdahiya vê kelhê, çavê wî bi jinekê dikevîtin ya ciwan û ya ya keşxe û ya xemilandî. Û berê xwe dide tê. Pişingî çavê xwe wergêre, berê xwe danê berdewam neke, nexêr mustemir berê xwe dide tê. Xelas, çavê xwe wergêre, berê xwe danê neke, mustemir berê xwe dide tê û berê xwe dana xwe berdewam diket heta pê fitne çîtin û dilê wî pê ve tête girêdan. Lewma tête ser hizra wî ku biçîtin dergehê kelhê bidetin. Û fiilen wediketin. Dergehê kelhê det vedikin te xêr e te çi divêt? Gotî min filan jin ewal filan cihî divêtin. Heta çûyî gazî kirê îna gotê te xêr e jin digel axa gotê te xêr e? Gotê min divêt ez te bi xwe bixwazim. Gotê eve ne ya mumkin e. Çunkî ez ya li ser dînekî û tu jî yê li ser dînekê dî. Ewî gotê ez dê dînê xwe hêlim. Subhanallah. Nezara heram. Gotê ez dê dînê xwe hêlim. Romiya dît eger evî daxil kene nav kelha xwe de, dê bîte egerey ku bisilman gelek lawaz bibin, dilê wan a gelek bêşîtin. Û fi'len daxil kire nav kelhê de. Bisilman sera vê çendê gelek aciz bûn. Gelek aciz bûn. Ev hafizê Quranê, dînê xwe jî hêla û çû bi dîfwana kevt. Piştî çend sala carekê bisilmanek sera bajêra Romê didetin. Û dibînîtin ev mirovê henê mitayê Romiya yê hel digirîtin û dî fwana rayê çît. Gazî kerê gotê filan, tu ne filan kes î? Hafizê Quranê? Ka xwendina te a Quranê? Hifza te çi lê hat? Ew Qurana li dev te çi lê hat? Gotê wellahî hemî ji bîra min hate birin. Hemî ji bîra min ya hatiye birin bi tenê êk ayet têne bîtin. Xwedê Teala ev ayeta henê ya hêla li bîra wî wek dersek û îbretey bo wî. Ayeteka bi tenê ya maye li bîra min ew jî eve ye, Rubema yeweddul-lezîne keferû lew kanû muslimîn. Yanî roja qiyametê kafir dê hîviya rahêlin xwezî em jî bisilman bibayn. Xwezî em jî bisilman bayn û ser kufrê nebayn. Kullul hewadîsî mebdaha minen nezar. ومعظم النار من مستصغر الشرر كم من نظرة فتكت في قلب صاحبها فتك السهام بلا قوس ولا وتر يصر عينه بما ضر قلبه لا مرحبا بسرور عاد بالضرر. Hemî rîdanê tosa çêdibin destpêka wan ji nezarekê ya destpêkirî, berê xwedaneka heram ya destpêkirî. Ma te nedîtiye agirêt mezin destpêka wê çirîskeka biçîk e dê geley mezin lê êtin. Çend berê xwedan hebûyîne yê dikeftîne dilê xwedanî de û dilê wî yê birîndar kirî. Wekî birîndarkirina tîra bes eve tîreke bêy kivan e û bêy tîr e. Hema tîreke bi dilî dikevîtin û birîndar diketin. Ev ê hedê çavê xwe keyfxweş dike. Yanî keyfa çavê xwe ditînîtin û xweşiyê bi vê çendê dibetin. Bes bi tiştekî ku zerarê li dilê wî diketin. Bi xêr neêtin ew keyfxweşî ewa di mohîka wê zerar bîtin. Ewa di mohîka wê nexweşî bîtin.